ji Kurdistanê silav dem nedrenge. Ji bo sivaroja zarokên xwe zimanê Kurdî helbijêrin. Em pêşwaziyê li kempîna zimanê Kurdî dikin. Bi Kurdî bifikirin, bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî aşiq bin, bi Kurdî stira nabêjin. Ji Kurdistanê rêz û silavên me taybet bû hene, daxwazî û tikayeka me jî ya pîrûz çû heye. Taybetî ji bo paşaroja zarokên xwe elwaneya zimanê Kurdî tûmar bikin. û rêz û hurmeteke me ya taybet ji bo kempîna zimanê Kurdî heye. Her bijîn. Tika û daxwazek me ji we heye. Ji bo zarokên xwe waneya bijardaya zimanê Kurdî hilbijêrin, ji bo pêşeroja zarokê we jî pêşerojekî geştir ku bi zimanê xwe bijîn. Piştgiriyekê û pêşwaziyê li kampanya bijardaya zimanê Kurdî. Ji Kurdistanê silav. Tika û daxwaziyeka me heye. Ne direng e. Ji bo dahatûyê zarokên xwe li waneyên Kurdî tûmar bikin. Em ji kampanya ji bo zimanê Kurdî ji dil pêşwazî dikin. Ji Kurdistanê silav. Tika û hîviyên me ew in ku niha jî nedireng e, zarokên xwe ji bo waneya zimanê Kurdî tûmar bikin. Em jî kampanya ji bo zimanê Kurdî ji dil û can pîroz dikin.